Silav, Vînî Mancuso. Ez koordînatora xizmetê me li navenda herêmî ya Sanîtownê. Wekî hûn jî dizanin, min ji bo civîna wê ya HIPP'ê bi Sofîa û malbatê wê re hevdîtinek kir. Min pirsên xwe kirin, not girtin û bi hev re me planeke xweş çêkir. Wê ez vê nîşanê we bidim. IPP belgeyeke ku danûstandin û nîqaşên di navbera we û navenda herêmî de nîşan dide. Xizmetên ku ji bo we lazim in çawa tên dabînkirin û bi çi awayî tên fînansekirin. Ew karûbarên bingehîn ên ku dibe ku ew hewce bibin we dihewîne. Hûrgulî dike ka ew karûbar dê çawa werin peydakirin û kî berpirsyarê fînansekirina wan e. Di dawiya peymanê de rûpelek îmzayê heye lê em ê di deqeyekî de li ser biaxivin. Bi min re bimeşin. Rêbera IPP'ê ji bo bi hezaran mirovan hatiye dîzaynkirin ku xwedî astengiyekê ne û derdora piştîvaniyê nîşanî wan dide ji bo ku ew bizanin kîjan xizmet hene û xiyal bikin ka jiyaneke çawa dixwazin. Hin kesan ji xwe armancên xwe zelal kirine. Hinekê din jî dibe ku bêtir hewceyê demê û rêberiya bin armanc û lazimiyên xwe dabîn bikin. Di vê astê de em jî derkevin navê. Wek koordînatorên xizmetê, em rêbaza kesnavendî bikar tînin ji bo rêberiya proseya plansaziyê bikin. Divê em bi baldarî guhdarî bikin û pirsên kûr bipirsin da ku pê ewle bibin ka plana her kesê daxwazên wan ên rastîn nîşan dide an na. Ji ber ku gelek armancên berfireh hene, ew bi 12 qadên jiyanên sereke hatine dabeşkirin. Ev yek piştrast dike ku her aliyekê jiyanê wan di plana wan de bi baldarî tê tehsibandin û destnîşankirin. Di mînaka Sofiyayê de me dît ku ew dixwaze beşdarî kulûba pirtûkan bibe ku li dikana Barkman çêdibe. Lê ji bo vê hewce dikir ku em du xizmetên cuda peyda bikin. Yek alîkariya ku wê bi awayekî çalak tevlî civatê bike û ya din jî mesrefên kulûbê fînanse bike. Ji ber lazimiyên wê û gelek karûbarên din, her wiha ji ber vê ku malbatê wê gelek mijûl in, malbata Ramos zêdetir piştgirî xwest. Lewma jî min hin tişt pirsîn, guhdarî kir û bi saya rêbaza kesnavendî ez li gor bersivê wan tevgeriyam. Bi hev re me çareseriyek dît. Bi sê alîkariya takekesî me destek da wê. Nancy hate wezîfedarkirin ku yekşemê alîkariya Sofya bike da ku beşdarî civînên pispora nefsûnê bibe. Ka em pênc caran bi lez vê bibêjin. Li ser kaxizê ev çawa xuya dike? Em bi encama te ya xwestî dest pê dikin. Sofya wisa tijî kiriye. Sofya dixwaze li gel Kulûba Pirtûkan a Pispora Nefsûnê derkeve derve û hevalan peyda bike. Hin kes tercîh dikin ku wiha binivîsin, Ez dixwazim filan û mêvan û ev yek jî bi kêr tê ka em qismê xizmetan tijî bikin. Xizmet û piştgirî ev e. Alîkariya takekesî, piştgiriya PA Pulse, roja destpêkê, roja yekem a xizmetê, roja dawî ji îro pê de şeş meh. Û ji bîr nekin, ger hewce bike her tim em dikarin dirêj bikin. Xizmetên alîkariya takekesî bi saetan têne peydakirin. Sofya heftê carekê hewcedarê Nancy bû. Ji ber vê yekê me mehê 12 saet jê re peyda kir. Paşê, me kifş kir ku karûbarê Nancy dê heftê du caran lazim. Lewma jî navendê karê Sofyayê heta 24 saetên mehê dirêj kir û ev xizmet ji aliyê navenda herêmî ve tê fînansekirin. Îcar me çareser kir ka Sofya çawa dikare beşdarî kulûbê bibe. Niha dive em fînansmana vê çareser bikin. Navenda herêmî her dem karûbaran nû dike û min fêm kir ku mesrefên kulûbê di binê tevlibûna civakê û xizmetên kampê de dibe ku bên veşartin. Ka em vê tijî bikin. Xizmet û piştîvanî, tevlêbûna civakê û xizmetên kampê, piştgirî, pisporên efsûnê. Roja destpêkê, roja ku ew beşdarî kulûbê bûye. Roja dawî, roja dawî ye ku bi destûr kar tê kirin. Di vê rewşê de ji îro pê de şeş meh. Divê ew dem têra Sofîya bike ku têbigeye ka ew yek kê kiriye. Lê xema nexwe, em her gav dikarin dirêjkirina karûbarê nîqaş bikin dema ku ew nêzîkî roja dawî dibin. Îca, dema ku hin piştgirî bi tevahî ji hêla yek çavkaniyekê ve têne fînansekirin, yên din xwe destpêrin gelek çavkaniyan. Di vê rewşê de tevahî ji aliyê navenda herêmî ve têne fînansekirin. Ger pirsiyarên we hebin, ji koordînatorê xizmetê bipirsin ku ji bo we şirove bike. Kesên ku em xizmetê didin wan, dikarin hemû xizmetan an hinek xizmetan an jî xizmetê nexwazin. Her wiha eger pêwîst bike ew li dijî biryareka navenda herêmî derkevin, ew dikarin daxuyaniyê çalakiyê jî bixwazin. Piştî vê, werin em sê nîşaneyên sereke kontrol bikin. Serê pêşî, divê em pê ewle bin ku di salekê de wan ji bo xizmet û piştevaniya navenda herêmî daxuyaniyek standine. Temam e. Xala duyem, ji bo IPP'ya we û xeleka xizmeta derdora we, guherînên îroyîn an jî dahatûyê em dê nîqaş bikin. Çêbû. Û xala sêyem, em dê ji bo civîna xwe ya IPP'yê rojekê diyar bikin. IPP'ya we jî bo sê salan çêdibe û eger lazim bike em dê wê bigorînin. Salê carekê dê nû bibe li gor rewşa we. Qediya to. Îca, ez dê we tevlî bernameyên taybet bikim û li ser mafên we agehiyan bidim we. Xweserî. Xweserî ji bo we firsendek e ku hûn xizmet û piştgiriyên xwe bi rêk bixin û lazimiyên xwe dabîn bikin. Sofîya xizmetên edetî hilbijart, lê malbata Ramos xizmetên bernameyê xwe rêvebirinê hilbijart. Bi vî awayî wan hişk û apetîto hinekî bêhna xwe bide. Malbatek bixwaze xizmetên xwe bi rêve bibe û karmendên xwe bikar bîne, dikare li ser bernameyê xwe rêvebirinê lêkolînekê bike. Koda 4731, Heke pirsgirêkeke wan bi navendê an jî bi pêşkêşkerekî xizmetê re hebe, navendên herêmî divê ji bo wan proseyeke şikayetê saz bike. Ev prose wekî xeta şikayetê ya 4731 ê tê zanîn. Polîtîkaya ragihandina sûcan ew e ku kesên xizmetê ji me distînin, heke bênav û nîşan giliyê bikin, ew dê li hember karûbarên derqanûnî an jî kiryarêka gendeliyê bên parastin. Kalîforniya dibêje ku ji bo astengdaran dive fersenda wekheviyê hebe û di riqabeta xebatê de dive astengdar li pêş bin. Wek koordînatorên xizmetê, gava ku kesek mafdar be û bixwaze bixebite, divê em pêşî kar bidin wî. Ev derfeteka mezin e ku hûn bi pergala debistanê me re hevkariyê bikin. Û navenda herêmî heke mafê wan hebe di hilbijartinê de alîkariya astengdaran dike ji bo ku ew rayê xwe bidin. Mafê her kesê ku dengê xwe bide bihîstin. Navenda herêmî dikare plana xwe gihandina veguhastinê çêbike ji bo wesayîtên komguhez ku astengdar rêwîtiyê bikin. Eger çêneke, em dê wan bigihînin xizmetên rojane an jî kargehên wan. Wisa ye. Îca niha gav bi gav hatîn ser meseleya IPP'ê. Tenê tiştek maye ku dive hûn bikin, wê îmza bikin. Dema îmzaya wê di cih de be, her tiştê ku me nîqaş kiriye dibe beşek ji IPP'ê. Û her cara ku plana takekesî guherî, divê hûn peymanê dîsa îmze bikin. Ji bîr neke, plana kesnavendî ne ji bo afirandina belgenameyên baştir e, ew ji bo afirandina jiyanê xweştir e.